Şeva 2:45 ya vê heyvê anku berî du roja nivîsîngeha polîsên nehêlana gunehbariya Maltayê hatin agehdarkirin bi hebûna tawaneka diziyê li senterê bajêrê Duhokê li taxê Malta Xarê. Demildest tîmên taybetmend yên polîsên parêzgeha Duhokê, polîsên nehêlana gunehbariya her wisa polîsên belgeyên guneha li cihê evê tawanê amade bûn û diyar bû ku welatiyek anku mala welatiyekî tûşî diziyeka mezin bûye ku li dîv gotinên wî kujmê 260 defterên dolarî û her wisa 4 kîloyên zêrî ji mala wî hatine dizîn. Ekser dest bi dîvçûn û vekolînê hate kirin, fermana cenabê dadwerê vekolînê, perên vekolînê li dîv bendê 443 ji yasayên sizayî bo vê tawanê hatine vekirin û di noke de efser û polîsên nehêlana gunehbariya Duhokê bi taybet nivîsîngeha Maltayê di qonaxên vekolînê dane û fermana cenabê rêveberê polîsên parêzgeha Duhokê Emîd Fexrî Ehmed hejmareka zora efser û polîsên nehêlana gunehbariya û yên taybetmend hatine raspardin ku vekolîn di vî keysî de bihête kirin û bi ciddî kar ser tête kirin da ku ev tometbarên ev tawana mezin encam dayî bihêne destserkirin û bihêne radestkirin bo dadgehê. Em wekû rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê radigehînîn ku hemî nihêniyên evê dozê ku evê dawê û vê tawanê li rêveberiya polîsên parêzgeha Duhokê û bi taybet li polîsên nehêlana gunehbariya hemî nihênî diparastîne û di noke de di qonaxên vekolînê dayîne û her demê polîs gehiştine encamekê dirist dê hête ragihandin bo welatiyên hêja û xweştivî û her wisa bo xwedanê vê malan ku ew mala ev tawana diziyê lê hatiye encamdan. Mixabin gelek kanal û dezgehên ragihandinê pêş rêdana dikevin û zanyariyên nedirist belavet dikin ku gelek ji wan kanalên mezin in mixabinî ve yanî dibîte egerê yanî berzebûna tawanê û her wisa dibîte egerê hindê ku qonaxên vekolînê bi sextir lê bên û her wisa dibîte egerê hindê ku ev tometbarê ev tawane encam day bi xwe li rêkên bedîl bigeriyet û xwe qurtal biketin. Xala diya me divêt amajê pê bikeyin ew e ku ev e yekem car nîne dizî vî kojmeyî anku vî qebarê mezin li sînorê parêzgeha Duhokê dihête encamdan. Wekû ya diyar û welatî jî zanin berî nûke jî çend diziyên wisa hatine encamdan li sînorê parêzgeha Duhokê û tometbar aşkera bûyne û ew parê hatiye dizîn bo xwedanan hatine zivrandin ku berî 4 sala diziyeka ji vî corî master jî hatibû kirin lê polîsên Duhokê û bi taybet yên nehêlana gunehbariya şiyan ewan tometbaran aşkera bikin û ew parê hatiye dizîn bo xwedanî hatiye zivrandin. Xaleka dî ya giring me divêt amajê pê bideyn ku piştî ev tawane hatî encamdan bi 6 demjimêra yanî 6 demjimêr bi ser encamdana evê tawanê ve derbas bûyne ev ca yanî polîs hatîne agehdarkirin ji ber vê çendê yanî revîn û xweberzekirina tometbarî yanî dem gelekê giring e ji ber vê çendê dibîtin demekê dî pê bivêtin heta ku tometbarên dirist aşkera bibin û radestî yasayê bibin.